Bi rastî mijara revandina zaroka ne tiştekî hesan e li cem hêzên leşkerî û ew dikeve qonaxeke weke dibêjin cerîmet herb. Gerek rêveberiya xweser ev tişt gelekî agadar bê. Di demeke ku qesede bê saziyên navdewletî gelek girêdana çêdikin, gelek amza dikin, em dibînin ku di alîk dî zarok têne revandin. Bi rastî ev jî gerek qesedê çareserîk ji va kesê bi navê ciwanên şoreşger ê ku em dibînin ku ew jî beşek ji PYD ne. Wilo tê xuyanî ku ev beşê ji PYD yanî bi rastî weke namekê jî dişênê va ev kesê ku girêdayîne bi PYD re ez dibêjim beşek ji ber ku îro hevgirtinek li ser masê çêdibe nav partiyên Kurdî weke partiyên Kurdî ENKS û PYD bi rastî ez dibînim cihê sekinandinê ye û sekinandinek bi rastî xurt ev dibînê tiştekî tê ser erdê tiştekî dixwazê bingeha vê hevgirtinê çareserîke siyasî jê re bikuje yan pûçkê. Ez hêvîdar im ku qesedê ser vê mijara giring nexasim dubare dikim piştî ku ev emzekirin bi saziyên navdewletî kirine. Ez bi hêvî me sekinandinek xurt nexasim ev kesê ku bi navê ciwanên şoreşger çareserîk ji va kesa re bibîne.